Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 19 Cotmehê 2024 Şemî li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja em ê nûçeyên dawî pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Artêşa Tirk li navçeya Wanê li Elbakê dest bi êrişa dagirkeriyê kir. Walîtiya dagirker ya Wanê li navçeya Elbakê gelek herêm wek herêmên taybet ragihand. Piştî qedexeya walîtiyê artêşa Tirk a dagirker dest bi êrişeke nû ya dagirkeriyê kir. Li gorî çavkaniyên herêmî li gelek herêmên Elbakê tevgerek dagirkeriyê hatiye destpêkirin. Hate ragihandin ku bi sedan leşkerên artêşa Tirk beşdarî tevgerê bûne. Akademîsyen Depa Driver got, Dewleta Tirk mafê hêviyê perçe dike. Akademîsyen û sendîkavan Depa Driver derbarê rewşa Rêber Apo de ji Jinnewsê re axivî û got, Tirkiye bi vê nêzîkatiya xwe ya li hemberî Birêz Abdullah Öcalan di esas de wî tune dihesibîne, mafê hêviyê tune dike. Depa Driver bi taybetî bal dikişîne ser tekoşîna gelê Kurd û vê bangê dike. Tekoşîna we girîng e. Tekoşîna we wê ji hemû mirovên din ên cîhanê re bibe alîkar. Divê em bi hevkariya pergala edaletê hesab bipirsin. Ev ji bo me hemûyan mînak in. Keskîn Bayindir, Bêyî Abdullah Öcalan ti pêvajo ne rast in. Rêxistina Partiya Herêmên Demokratîk DBP a Wanê heftemîn kongreya xwe ya asayî li dar xist. Kongre li eywanek dawetê ya li bajêr de pêk hat. Hevserokê Giştî yê DBP Keskîn Bayindir axaftinek kir û wiha got. Ji yekê cotmeyê ve tiştek danîne pêşiya xwe, behsa silavdayînê û pêvajoyek nû dikin. Tekoşîna azadiya gelê Kurd bi Birêz Ocalan dest pê kir û wê bi wî bi ser bikeve. Heta ku Birêz Ocalan nebe aktorekî sereke tu pêvajo ne ji dil in û ne rast in. Heke niyeta wan mucîd be wê Birêz Ocalan li Îmraliyê ye û muxatab jî ew e. Bayindir bal kişand ser hilbijartina giştî ya li Başûrê Kurdistanê jî û ev bang kir, Em bang li gelê Başûrê Kurdistanê dikin ku biçin dengê xwe li dijî dagirkeriya Kurdistanê û qetilkirina welatparêzên Kurd dengê xwe bidin. Piştî axaftina Bayindir raporên xebat û maliyê hatin xwendin. Piştre rêveberiya nû ya DBP Wanê hate diyarkirin. Gönül Uzunay û Demal Demîr ji bo hevserokatiya DBP Wanê hatin hilbijartin. Kongre bi lêdana çepik, berzkirina dirûşme û tilîliyan bi dawî bû. Tosun, Ji bo ku em hesab bipirsin li vir in. Dayikên Şemiyê di hefteya 1021 an de li Stenbolê li Qada Galatasarayê hatin ba hev. Gelek kesan di çalakiya vê hefteyê de cih girtin. Di çalakiya vê hefteyê de aqûbeta Fehmî Tosun hat pirsîn. Tosun berî 29 salan ji ber mala xwe ya li Avcılar a Stenbolê hate revandin û di bin çavan de hate windakirin. Keça Fehmî Tosun, Besna Tosun jî diyar kir ku dema beriya 29 salan hatin vê qadê zarokekî piçûk bûm û wiha got, Em niha ji bo hesab bipirsin li vir in. Ez dixwazim li vir Tansu Çillerê bi bîr bînim. Ji bo dayikên me gotibû dê rûnin û piştre biçin. 29 sal in em li vir in û 100 sal jî derbas bibin em ê gotina xwe ya ku tu kujerî bidomînin. Besna Tosun bêcezahiştina doza JÎTEM'ê ya piştî axaftinên Erdogan ku bi awayekî piştgirî bi kujerna re kir bi bîr xist û wiha bi dawî kir, Hûn ê feraseta necezakirinê wiha ji holê rakin Birêz Erdogan. Ev sûcên li dijî mirovayê hatin kirin di serdema we de tên xelatkirin. Sê cîwan hatin desteserkirin, tundî û heqaret lê kirin, gef lê xwarin. Cîwanên bi navê SY, E û U û Ç ku di şeva 16 Cotmehê de li navenda Mûşê ji kafeyekê derketin, piştî kontrolkirina nasnameyan a ji aliyê polêsan ve hatin desteserkirin. Kêliyên ku dema polîsan berê cîwanan dan dîwarekî û bi gotina çima nasnameya xwe nadî qîr kirin û cîwanan jî bi gotina ev tişta hûn dikin sûc e, min nasnameya xwe da bersiv dan polîsan ji aliyê welatiyên derdorê ve bi telefonan hatin kişandin. Cîwanên ku piştî hatin desteserkirin birin gundekî dûrî navenda bajêr li wir tundî û heqaret li wan hate kirin û gef li wan hate xwarin. Cîwanan têkildarî tiştên bi serê wan hatin serî li baroya Mûşê dan. Cîwanan di serlêdana xwe de diyar kirin ku ji ber îşkenceya li wan hatine kirin bi ser hişê xwe ve çûne û piştî çend saetan çavên xwe li cihekî din vekirine. Cîwanê bi navê S. Y. anî ziman ku du ji polîsan cizdan û telefonên wî wergirtine û ev tişt gotin. Ez raste rast çûm nexweşxaneyê û rapora derbkirinê min wergirt. Ez dema di rê de bûm bi wesayîtan bi awayekî fîzîkî dihatim şopandin. Dema ez ji vir şandim li ciyê bûyerê gelek wesayît hebûn. Îşkenceya ku li me kirin nêzî du saetan berdewam kir. Dest danîn ser 135 lîre pereyên min, berçavka min a miyop şikandin û zirar dan telefona min. Midûriyeta Polêsan a Mûşê û Mît û Tem jî tiştek bi serê min were berpirsyar in. Ji ber vê bûyera bi serê me hat em daxwaza alîkariya hiqûqî ji Baroya Mûşê û Navenda Mafê Mirovan dikin. EU yê heman bûyer bi serê wî hat jî diyar kir ku bi saetan îşkence li wan kirin û bi kuştinê gef li wan xwarin. EU bal kişand ser gotinên ku polîsekî ji wan re gotine û wiha bilêv kir, Polêsan ji me re gotin ku me beriya niha nêzî 300 kesî anîne vir û gelek ji wan serî tewandin. Îçeyê ku lûleya damançeyê xistin devê wî jî got, îşkence, şantaj û heqaret li wan kirine. Di parlamentoya nû de rêjeya parlamenterên jin dê çiqas be? Dê sibê hilbijartinên giştî yên dema şeşem a Parlamentoya Herêma Kurdistanê werin lidarxistin. Doh li Herêma Kurdistanê dengdana taybet ya ji bo hilbijartina Parlamentoya Herêma Kurdistanê hate lidarxistin. Sibê jî wê hilbijartinên giştî werin lidarxistin. Li gorî yasayê kotaya hejmara jinan ya di her dema Parlamentoya Herêma Kurdistanê de divê 30% kursiyên jin pêk bînin. Di vê hilbijartinê de jî ku bi giştî 100 kursî hene divê 30 kursî parlamenterên jin pêk bînin. Rêjeyek ji hejmara giştî ya kursiyên parêzgehan ji jinan re hatiye veqetandin û ev jî wiha ye. Li Silêmaniyê bi giştî 38 kursî hene, ji van 11 jê jin in. Li Hewlêrê bi giştî 34 kursî hene, ji wan 10 jê jin in. Li Duhokê jî bi giştî 25 kursî hene, ji van 8 jê jin in. Li Helepçeyê bi giştî sê kursî hene, ji wan yek yê jinan e. Hêjayî bibirxistinê ye ku rêjeya namzetên jin ên di hilbijartina dema şeşem ya Parlamentoya Herêma Kurdistanê zêde kiriye. Lê li gorî hilbijartina 2018 an ev rêjeya nehatiye guhertin û 30% derbas nekiriye. Heke em bi ser bikevin em ê dijminan ji Kurdistanê derxînin. Hilbijartina taybet a li Herêma Kurdistanê bi dawî bû. Sibê jî wê dengdayîna gelemperî pêk werin. Nivîskar Hemîd Mendanî ku namzetê Yekîtiya Niştimanî ye hilbijartinên taybet a do hat kirin nirxand. Mendanî diyar kir ku beşdariya hilbijartina taybet bi ser 90% re pêk hatiye û li hin deveran jî 100% beşdarî çêbûye. Mendanî anî ziman ku di vê hilbijartina taybet de PDK li dijî qanûnan tevgeriye û got, Li hin deveran pirsgirêk qewimîn. PDK li dijî qanûnan tevgeriya. Gef li mirovan xwarin ku dengê xwe bidin PDK'ê. Ji kesên dengê xwe didan dihate xwestin ku wêneyên pûsulayên xwe bikişînin. Mendanî da zanîn Komîsyona Hilbijartinê tiştên neqanûnî dihatin kirin asteng kir û wiha got, Bi gelemperî Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartina a Iraqê karê xwe baş birêve bir. Hemîd Mendanî destnîşan kir ku heke YNK di hilbijartinê de bi ser bikeve wê li herêmê guhertin çê bibin û wiha got, Wê YNK dijminên gelê Kurd ji axa Kurdistanê derxe. Wê li çar perçeyên Kurdistanê li hemberî bombardumankirinê û qetilkirina Kurdan rabe. Ji bo îtifaqa gelê Kurd çi bikeve ser milê partiya me wê bike. Li girtîgeha Tîpa E ya Gîresûnê êrişî girtiyan hat kirin. Girtiyên li girtîgeha Tîpa E ya Gîresûnê tên girtin diyar kirin ku gardiyanan êrişî wan kirin û bang kirin ku bi awayekî lezgîn serdana girtîgehê bê kirin. Girtiyên ku li girtîgeha Tîpa E ya Gîresûnê tên girtin bi malbatên xwe re bi telefonê axifîn, binpêkirinên mafan ên pê re rû bi rû mane ragihandin. Girtiyan diyar kirin ku rêveberiya girtîgehê dixwaze hevalên wan ji wan veqetînin û têxin hucreyê yek kesî û dema ev yek qebûl nekirin jî gardiyanan bi awayekî fîzîkî êrişî wan kirin. Girtiyan anîn ziman ku ji jiyana hevalên xwe bi fikar in û xwestin ku parêzer û parlamenter bi awayekî lezgîn serdana girtîgehê bikin û lêkolînan bikin. Fuara pirtûkên Kurdî, gel xwedî lê derdikeve, dipirse, dixwîne. Ji Şaredariya Êlihê Mehmet Esen diyar kir ku eleqeyeke zêde ji bo fuara pirtûkên Kurdî heye û got, Gel tê piştgirî dide, dipirse û dixwîne. Fuara Pirtûkên Kurdî ya li Batmanê hatî lidarxistin wê heta bîstê Cotmehê dewam bike. Serokê Şaxa Eğîtîm Sen yê Êlihê Ramazan Bîlmez destnîşan kir ku fuarên pirtûkan ji bo belavkirina Kurdî ya di nava pençên asîmîlasyonê de girîng in. Endamê Komîsyona Çand, Huner û Ziman a Şaredariya Êlihê Mehmet Esen jî diyar kir ku walîtiyê weşanxaneyên Kurdan venexwendine çalakiyê ku tên lidarxistin û got, Me bi taybetî xwest em vê nêzîkatiya li hemberî çanda Kurdî bişkînin. Me beriya mehekê bi gotina em ê çi bikin biryara xwe girt. Me li dijî nêzîkatiya pergalê ya li hemberî çanda Kurdî ev biryar girt. Esen bal kişand ser ku eleqeyeke zêde ji bo fuarê heye û wiha bi dawî kir, Gel tê û piştgiriyê dide fuarê, dipirse, dixwîne û nîqaş dike. Em hêvî dikin ku ev coş di rojên mayî de jî dewam bike. Di êrişa Îsraîlê de 44 kes hatin kuştin. Şerê di navbera Îsraîl û Hamasê de bê navber didome. Li gorî Saziya Parastina Sivîl a Xezayê, artêşa Îsraîlê berbanga îro kampa Cîbîlya ya koçberan a li bakurê Xezayê bombebaran kir. Di bombebaranê de 21 jê jin 33 kes hatin kuştin û zêdetirî 70 kesî birîndar bûn. Di heman demê de kampa Mexazî ya li navenda Xezayê jî bû hedef û li vir jî 11 kes hatin kuştin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.